رادیوی دنگی گل دنگی توی هاواتیا شنوندگان و چیان رادیو دنگ گلدن باشگو در این هجا ایرو یک تباقی 2024 پنجشنبه بروکسل ساعت 13 لامده 14 امین و چند نوا روژه ده پیشکش بکن لپیشی چند سر نو چلمه پاریزران جبو هفدیتنا بره بر آپور اثر لیدان کرن اندama komiteye nabendiya PKK hilin Ümit televizyona medya haberi re axivi Bu Çalakiye Jastari'de dagir kerekate ceza kirin. Koordinasyona civaka ezitiş bu Çalakiye'nin salvegerasiye tabağı banga tevlibu nekirin. Cemil Bayıkut ve em şeriki mezen bu parasına çand hüner uzman bikin. Konseye evlekeriye ya neteveniyek bu kuştuna seruke Hamas'e İsmail Haniye kom bu İran gefatol hıldan ele İsrail'e da. دوباره دم باشگودارین هجم دست به برفریان و چین خودیکن پاریزران جبو هفدیتنا بریبر اپوره سرلیدان کرن جب پاریزرین بیروی اوکایا 3 سالی Raziye Öztürk Rezan Sarıca, Faik Özgür, Erol U Mazlum deyince bu hevditine bir vekili Reber Abdullah Öcalan Serili Serdozgeri Komariya Bursa'yı müdüriyete girtika İmraliye'den. Daha mandemede Parizeran bu hevditine bir girtiyenden en İmraliye'den ragirtin Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım, Uveysi Aktaji Serili Serdozgeri müdüriyete girtikileden. Mafya hevditine Reber Abdullah Öcalan o her se girtiyenden en bir malbat u Parizeran ra behinceten cezeyin disiplinetten aslen kirin. Serdozgeriye Komar infaza bursaya bir periyodun 6 man careki hevditinan bihincete cezeyin disiplini alsten dike heri davi serdozgeriye komariya bursaya disi gulana 2024 anda derbari reber apu girtiyendin girtika imraliyetin ra girtinde bir yara kadaha kirna hevditina bu parizeran a 6 mahanda hegel bir yara davi derbari reber apu de 8 salin davi de her ikim 13 car jibu 6 mahan bir yara kadaha kirna hevditina bu parizeran re hatiye dayın. Parizera öhede Çağla Leyla Kaya da zanin ku dicivine de komiteye derbare tecida İmraliye'de nerina işkenceye anyezman. رونشتنا پنجی و ششمینا کنسای مافی مروفان یا نتوین یک بوی ده 18 هزیران در لپایتخت سوئیس جنوب پیکات. جه سرانسری جهان گلک ریخسن انجواکا سیویل تبلیجیوینه بون. جه ترکی جه سازی و دزگهن پارزوان مافین مروفان بشتار بون و راپورک پیشکش کرن. رونشتن که 4 سازی تبلی بون راپورک هفپار آچل و نه روپلی هات پیشکش کرن. پارزر چاغلا لیلا کایا کل سرنا و توها و بشتر رونشتنه بو جه روش نیوسیره دربار مجاره ده اخفی. راپورا کو 24 سازی انجواکا سیویل جه ترکی شانده بون me پیشکش کرد. مد راپور ده بالک شانسار پرگالا işkence یا İmraliye mafya heviye u bepekirna mafan enle girtigahan. Çağla Leyla Kaya da zanin ku de rapor de be taybeti liser mijara infazı u mafya heviye hatiye sekinandın u ha got. Derbare mafya heviye de persin mehbun be taybeti me balk şanser revşa berez Öcalan. Derbare mafya heviye de ji me persin xekir. Komiteye de cevine de derbare tecitali İmraliye de perspersi u de heman demede got. Ev demek derece nikarin be parezeran rehevditine beke u got ev işkenceye. De esas te tecrit nemijara gotineye qedexeyin hevditine malbatı hene. Le derbare qedexe de tu agahiye me tüneye. Parezer Çağla Leyla Kaya da xuya kirin ku de bekirinin mafin ilni Türkiye'ten jin de be taybeti li navendin koçberiye lehemberi jinan be pekirin u tünditin jin u de ve mijare de ji persen mehebun uha devam kir. Dema به کومی پرس کومیته دهات پرسین رایداران به کومی برسف دادن برسفین دهاتن داین تر ندکرین. Endama komiteye navendiya PKK helin Ümit Kut arteşa dagir ker tevi PDK duhaze dorle gerila bigire.
Hêlîn Ümit di bernameya taybet a medya haberê de şerê gerîlayên Azadiya Kurdistanê yê li dijî artêşa Tirka dagirker û hevkariya PDK jî bi berfirehî nirxandin. Hêlîn Ümit dibêje niha dewleta Tirk bi tevlîbûna hêzên PDK ji deştê ve berbiçiyan vetên. Dixwazin dor li çiya yanî dor li gerîla bigirin. Taktîka wan ev e. Ji herêmên PDK van êrişan dike. Em li deştê nînin, em li çiyan e. Medîd çeper bernedane li hemû çeperan şerekî bêeman tê meşandin. Em naxwazin normalize jî bikin, şer bi dijwarî dewam dike. Bi rastî jî li Zap avaşîn Metînayê yek ji berxwedanên herî bi heybetên dîrokê tên meşandin. Rêberepo dema ku behsa berxwedana gerîla û serpêhatiyên van dikir digot, wê kî romana me binivîsîne. Mînak ev hest û serpêhatiyên hene dê çawa bên îfade kirin. Bi rastî em niha di serdemeke ku lûtkaya vê dijîn de derbas dibin. Eger hest û arwaziyek ew xas mezina azadiyê û dilsoziyeke mezin nebûya, nemümkün bû ku berxwedaneke wiha bihatana pêşxistin. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Ümit balkişan ser serkêşiya PDK ya di êrişên dagirkeriyê de jî û wiha nirxandin dike. Lazim e ev şerê tê meşandin baş bê tarîf kirin. Şerê li vir weke şerê li dijî PKK tên nîşandan. Ev dereweke mezina dagirkeran e, PKK ji xwe re dikin behane. Devleta Tirk ji rewşa kaosê ya li herêmê jî dixwaze Sûdê werbigire û Kurdan qir bike. Gundên Kurdan vala dikin, şewtînin bombe dikin. PDK gundên Kurdan vala kir û radestî dagirkeran kir. Derheqê plangeriya Devleta Tirk de jî Hêlîn Ümit ev nirxandin kirin. Armanca serekeya Devleta Tirk xirkirina gelê Kurd e. Di ragahandinê de jî derket ku Barzanî û Devlet Bahçelî li ser çi li hev kirine. PDK Kurdistanê ji Kurdan xalî dike, li şûna Kurdan çeteyên Bahçelî tîne bicih dike. Di çalakiyê ji Astarê tê dagirkerek hatê cezakirin, daxuyaniyên navên de ragihandin û çepemeniya HPG wiha berdewam dike. Li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê, Sûyekê Tirmeyê li qada berxwedana ya girê cûdî kamereke mobesê ya dagirkeran bi rêbaza suîkastê hatiye imha kirin. Sûyekê Tirmeyê hêzên ji Astarê li qada berxwedana ya girê cûdî bi suîkastê li dagirkeran xistin û dagirkerek hatê cezakirin. Sûyekê Tirmeyê li qada berxwedana girê Amediyê bi çekên giran li dagirkeran hatê xistin derk bi çepereke hatê xistin. Sûyekê Tirmeyê li qada berxwedana ya girê Biharê hêzên gerla dest li û tevgera helîkopteran werdaye. Dîsa yekê tebaxê jî bi çekên giran li dagirkerên li qada berxwedana ya girê ev heme hatê xistin, derk bi çepereke hatiye xistin. Heman rojê li qada berxwedana ya sêrgelê bi çekên nîv otomatik ji gelên baskan ve ji gelek baskan ve li dagirkeran hatiye xistin. Navên de derbarê êrişên artêşa Dewleta Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî jî agahî dan û got Sûyekê Tirmeyê li qada berxwedana ya girê cûdî tünenên du caran bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Sûyekê Tirmeyê li Herêma Xakurkê qadên Sinînê, Avalolanê, Şehîd Şerîf 8 caran, li Herêma Garê qadên Ergenê, Dola Meranê 3 caran, li Herêma Metîna qadên berxwedanê yên Şelazê û Beşîlî 5 caran, li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedana ya girê Bihar 2 caran, bi giştî 18 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Li pêncîwênê balafireke bê mirov hate xistin, çavkaniyek ji Rojnîsrê ragihandiye kir û li gundê Siyagoz ya ser bi navçeya Germîk a girêdayî bajarokê pêncîwên yê li ser sînorê Parêzgeha Silêmaniyê balafireke bê mirov hatiye xistin. Lê nehat zanîn ku balafir ji aliyê kê ve hatiye xistin. Li Herêma Federe ya Kurdistanê peyamên hûn bi xêr hatin Tirkiye tên avêtin. Xebatkarê CPT Kamuran Osman anî ziman ku dema ku em çûne serdana Amediyê di telefona min de peyama hûn bi xêr hatin Tirkiye hate şandin. Kamran Osman ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî got ev ne operasyoneke leşkeriye, ev bi temamî dagirkeriye. Di navbera Paziyê Hezîran û Paziyê Tirmihê de xaniyê 19 malbatan ji hêla balafirên şerên artêşa Tirk ve hatiye xirabkirin, neh gund ji ber êrîşan hatiye valakirin û 184 malbat neçarî koçkirinê mane.
Kamuran Osman Gut Türkiye PKK dike bahane hem gundan vala dike hem rewşa avarte ilan dike. Min dît û ez bûm şahîd ku dewleta Tirk gundên ku PKK nêzîkî wan nabêjî bombardman dike vala dike. Li gundên Süryaniyan jî der û dibistan têne hedefkirtin. Tirkiye kaniyên avê şebekeyên elektrîkê dike armanc baregehên leşkerî ava dike kuleyên telekomünikasyonê li cem wan baregehan bicih dike. Ez dubare dibêjim ev ne operasyonek leşkeriye dagirkeriya Herêma Başûrê Kurdistanê ye. Keseytên ji beşên cudayên Helepçe û Hewremanê ragihandin ku armanca leşkerkêşana dewleta Tirka dagirkirina hemû xaka Başûrê Kurdistanê û banklerkezên azadî xwaz kirin ku li dijî dagirkeran bi yekîtiyê li ber xwe bidin. پێویستە ئینسان لە هەر چوار پارچەی کوردستان ویسانی ئازادیخواز لە تەواوی دنیا دش بەم پەلامارەی ڕژێمی تورکیا بۆستێتەوە نەک سەرکۆنێکە بەڵکو بەرخوردان بەردەوام بێ لە بەرامبەر ئەم دژایەتیکردنەی تورکیا. هەرێمی کوردستان یا کوردستان بە گشتی ئەمە یەکەم جار نییە بکەوێتە بەر شاڵاوی مەشاکیل و داگیرکاری ئەوانە لە مێژەوە ئێمە فێر بووین ڕاهاتوین پەنجەمە ڕاتوو بەم بابەتانە بەڵام بەڕاستی ئێستا سەردەمەکە گۆڕاوە حەقا میلەتی کورد یەکگرتووانە بەرەنگاری هەموو ئەو هێزانە بێتەوە کە یەن خاکی کوردستان داگیرەکەن ئیتر لە هەر شوێنێکەوە بێت لە هەر جێگەیەکی و سەرزەویەوە بێن پێویستە ئێمە دیفاع لە وڵات و نیشتمانەکەی خۆمان بکەین چونکە بەڕاستی ئەزمونێک هەیە لەم وڵاتە حەق نییە ینی ئێمە ئەبێ ئەم ئەزمونە بتوانین ڕایگرین یا ئەوەی کە هەیە لە دەستی نەدەین چونکە ئەگەر ئەم هێرشکاریانە بەردەوام بێ ڕەنگە شتی زۆر گەورە لە دەست بین و بە زەحمەت بینەوە تایمێت. Belêgodarên ja binêzîkbûna fermana sê tebaxê Êzidiyan hêlîn ûmîd dibêje divê xelkê şengalê xwe bi xwe birêve bibe. Endama Komîteya Navendî ya PKK hêlîn ûmîd di berdewama nirxandirên xwe de balkijan ser salvegera komkujiya 13 tebaxa 2014 û got kiryarên li dijî civaka êzdî bi taybetî ya li dijî jinên êzdî şerma mirovahiyê ye. Heqareta li civaka êzdî û Kurdan heqareta li dijî jinên cîhanê gelên cîhanê û baweriyên cîhanê tevaye. Wataya êrişên çeteyên Daişê ya li Şengalê belkî ji van gotinan jî mezintir e. Berxwedana Şengalê ji parastina tevahiya mirovayî û nirxên mirovayî ye. Êdî hatiye fêmkirin ku gel û civakên xwedî baweriyên cuda li ser bingeha paradigmaya civaka azad ya rêber Apo dikarin werin parastin. Ev parastin jî divê parastina cewherî be. Rêber Apo ji bo Şingalê got xeta me ya sor e. Rêber Apo êzdiyatiya Şingalê di aliyê Kurdistanê de û di aliyê mirovayî de jî giring dîtiye. Ji ber vê rastiyê parastina Şengalê pir giring e. Civaka êzdî û tevahiya Kurdan êdî nikarin parastina Şengalê ji hêzên cuda û biyanî de bihêlin. Civakên Şengalê bi taybetî civaka êzdî ev rastî fêm kirine. Hêlîn ûmîd valkişan ser helwesta pedekê jî û got medît ku pedeke civaka êzdî ji xirkirinê re hişt û reviya. Ev xıyaneteke mezin ya li êzdiyan e. Vê jî civaka êzdî ya Şengalê bi rastiyekê re rûbirû hişt û tê gihîşt ku parastina cewherî çi xasî giring e. Bêguman rola gerîlayên PKK jî di fêmkirina vê rastiyê de bûye bingeh. Êdî civaka êzdî ya Şengalê hêza xwe ya xwe parastinê ava kirine. Êdî nikare û nabe ku parastina xwe bike destê hêzên biyanî de. Endama Komîteya Navendî ya PKK hêlîn ûmîd li ser polîtîkayên Îranê yên dijî jinan jî ev nirxandin kir. Beriya her tiştî bi navê tevgera jinê ya azad ez Peşxan Ezîzî û Şerîfe Muhamedî bi hezkirin silav dikim. Bêguman çalakiyên jin jiyan azadî gihîşt asta navnetewayî. Dewleta Îranê ji dengê jinan ditirse. Bi îdam, kuştin û komkujiyan kes nikare pêşî li lêgerîna azadiyê ya jinan bigire. Lewma divê dewleta Îranê ji vê yekê vegere. Jin wê cîhanê biguherînin, jin wê azadiyê bînin. Şoreşa jinê zû yan jî dereng wê sîstema bi serveriya mêr têk bibe. Jin wê
ji bo mafan û azadiya xwe têkoşineke hevgirtî bikin ji bo nadehemîn salvegera fermana hevdûçaran di 25 Tirmeyê de li Baxdayê bi pêşengtê tevgera azadiya jinên êzdî û tevlîbûna pêkatiyên jinên Iraqê sêmîn konferansa jinên Iraqê hate pêkanîn. Li konferansê de ferman êriş û tundiya li ser jinan rewşa jinên êzdî û Iraqî hatin nîqaşkirin. Li konferansê de jin helwesteke hevpar û xurt nîşandan û banga têkoşîna hevpar kirin. Lê rojek piştî konferansê jî li ser medya dijîtal ji aliyê kesên ku bi fermanê de êzdî firotin bi dijmin û dagirkeran re tevgeriyan û tevdigerin konferans jinên ku tevlî konferansê bûne kirin armanc. Jinan bertekên dijwar nîşandan û gotin tigef û êriş dikarin me jiriya parastina cevherî û parastina nirxên jina azad û civaka azad dûr bike. Civaka êzdî bi pêşengtiya jinên êzdî pergala xwe ya rêveberiya Xweser û meclîsan ava kirine û xwedî hêzên parastinê ne. Di nava 10 salan de jinên êzdî ji her alî ve xwe birêxistin kirine. Li Şengalê li Iraqê û derveyî Iraqê jî peywendî bi jinên civakên din re danîn û hêza xwe xurt kirin. Ev pêşketinên jinên êzîdî ji jinên dinyên Iraqî re jî bûye hêvî. Êdî tu plan û peyman ve nikaribin hêza jinan û civakên li Şengalê têk bibe. Konferansa me bank li desthilatdariya Iraqê jî dike ku di çarçove destûra bingên ya Iraqê de rêveberiya Xwesera Şengalê fermî bike. Konferansa jinên êzîdî û jinên Iraqî daxwaza wekeviyê dike û cihêkariyê red dike. Jinên ku beriya 10 salan xwestin tune bikin îro pêşengiya civakan dikin. KCEE ji bo çalakên salvegera fermanê banga tevlîbûnê kir koordinasyona civaka êzdî ya li Awropayê KCEE bi daxuyaneke salvegera dihemîn ya fermana sê tabaka 2014 ya li Şengalê şermezar kir. KCEE got Şengal dibin dorpêçeke giran deye ambargoya ji aliyê pêdeke ve bi salanê dewam dike. Êrişên dewleta Tirkiyeyê dagirkirina Kurdistanê û qirkirina gelê Kurd bi hevkariya KDP û desthilatdariya Iraqê bi hemû dijwariya xwe dewam dike. KCEE balkişan ser pêdengiya raya giştiya cîhanê jî got de encama têkoşîna 10 salan de tevku siyaseta qirkirine û koçberiyê dewam dike jî pergala jiyaneke nû bi rûmet hate avakirin. Civaka êzdî li gorî pêwîstiyên siyasî civakî leşkerî û aboriyê xwe birêxistin dike û bi biryardariya ji bo parastan nirxên olî û çandî li hemberî hemû asteyên giyan li ber xwe dide. KCEE bank li desthilatdariya Iraqê netewên yekbûyî Yekîtiya Awropa û hêzên global kir ku êrişên dewleta Tirk werin rawestandin û qada ezmanî ji bo balafirên şeriyên dewleta Tirk re were girtin. Pêwîstê netewên yekbûyî jenozîta li Şengalê nas bike. Devleta Tirka dagir kerde silat daveya faşist van rojên dawî li dijî çand û zimanê Kurdî êrişên xwe gelekî zêde kirine. Hevserîka konserê ve berakeceke Cemîl Bayik di bernamaya taybet a televizyona Stêrk TV'de mijarê jî li ser mijarê jî sekinî bû û wiha gotibû divê em şerekî mezin ji bo parastina çand huner û ziman bikin beşek ji vê axaftinê Cemîl Bayik em bi were parve dikin. Na devleti Türkiye bu Kurd orta rabık ki hücumu çande Kurd ki kutu duhazı gelik orta rabık ki de çandevi orta rabık. Vakti av gela beladı bu tektiç. Her şagird ki tablet var dana gelik program kısnava tabletta bir şekilde duhazın daha da seretayı da zarukada Kurd binel orta rak. Ek govende digirin duhun zindanı. Ek duhazı zamanı Kurdi perverde peşbakı qadağa dikin. Bu ve bangamın lazıma ev festivali ki devleti Türkiye li bajarı Kurdistan peş dıxı kes neçva festivala. O hatta neylink ev festivala çevir. Disa li hemi işte mitinge xo, meşe xo, kidere çıkari dikin de hemi vakarada lazıma bir Kurdi baxıvın. Ne bir zamanı Türkiye. Her çıkı lazıma zamanı Kurdi peş bakın. Disadı zindana da, havali zindana lazıma tamamı bir Kurdi edebiyatı Kurdi peş bakın. Çi tiyatro be, çi vecde be, çi şair be, çi işte roman be, cirok be. Velhasıl tamamı lazıma bir zamanı Kurdi peş bakın. O da mahkemada difai xal lazıma bir zamanı Kurdi peş bakın. Her insanı ki me
lazım ad malê xwe da ser çandê xwe jiyan bike. Zimanê xwe pêk bîne. Şerkî mezin lazım em pêş bixin. Şarê çand, şarê ziman, niha gelek nexê me hene. Lazım e em wana hemê têxin xizmet tê insaniyetê. Ve bu çi dibe? Bi zimanê Kurdî dibe. Eger ku tu bi zimanê Kurdî edebiyatke pêş nexe ew nabe edebiyata Kurdî. Ew xizmet tu asimilasyona dik. Eren Keskin gut hewl didin Kurdbûnê qedexe û ceza bikin. Hevserika Giştiya İhade Eren Keskin dibêje Desthilatya Tirk hewl dide Kurdbûnê qedexe û ceza bike. Girtina ji ber govenda Kurdî jêbirina nivîsên trafîkê yên bi Kurdî nîşan dide ku mejiyê salên nûhtî li ser desthilatdariyê ye. Salên nûhtî bûyerên kuştinê yên kontroyan wendakirina dibinê çavan de şewitandina gundan bi destê dewletê hatibûn kirin. Ev aqlê dewletê niha li ser desthilatdariyê ye. Slogana bijî Serok Apo li gor qanûnê dewletê nesûce, stran û govenda bi Kurdî nesûce, sosyolojiyeke ve coğrafyayê heye. Lê dawetin cerdevanan jî ev stran têne gotin ku di medyayê de jî gelek caran hatiye weşandin. Ev stran li wê coğrafyayê ji aliyê gel ve hatine qebûlkirin. Di vir de dixwazin ji Kurdan re bêjin hûn ê weke Kurd nejîn. Dibe ku hûn Kurd bin lê belê hûn mecbûrin mîna Tirkan bijîn. Di vir de bandora MHP gelekî mezin e. Ji ber ku MHP bi temamî kontrol xistiye destê xwe de. AKP êdî bûye MHP li desthilatdariyê ye. Li Geverê îşkence li ciwanên bin çavkirî hate kirin. Polîsên Dewleta Tirk şevêdin li navçeya Geverê ya Colemêrgê gelek tax dor pêç kiribûn. Di dema kontrolkirina nasnameyan alitaxa Kışlayê de polîsan 8 ciwanan bin çav kirin. Malbat û parêzerên ciwanan ser li polîsandan û xwestin aqubeta wan hîn bibin. Lê jiwan re hatiye gotin ku tu kez ji hêla yekîniyên şaxê me ve nehatine bin çavkirin û tu kez li cem me nîne. Polîsan saat derdora sisî nîvê şevê ciwan li noxteyên bi kilometreyan dûrî navenda navçeyê berdane. Ciwan di dema bin çavkirinê de hatine derbkirin ji ber derbkirinê zirar gihîştiye perdeya guhê ciwanê bi navê RT hat zanîn ku ji ber derbkirinê xwîn rijayê ser cil û bergên ciwanên bi navên û B, C û Ayê lewma cilên wan jê hatine kirin û li deverên cuda hatine berdan. Li Pîranê heft kes ji ber govendê hatin bin çavkirin. Leşkerên Dewleta Tirk îro di danê sibehê de li navçeya Pîranê ya Amêdê bi ser gelek malan de girtin. Di serdegirtinên malan de heft kesên din hatin bin çavkirin. Kesên bin çavkirî birûne müdîriyeta ya Pîranê. Hat zanîn ku welatî bi hinceta ku li ber stranên Kurdî govend girêdane hatine bin çavkirin. Jinên Dem Partiyê wê ji bo azadî û wekeviyê li qadan bin mesajnaya Dem Partiyê di civîna bîstê Tirmeyê ya li Enqereyê ragihan dibû ku wan bi duruşmeya em di jiyana azad û wekev de ısrar dikin xwe bi rêxistin dikin kampanyayek dabûn dest pê kirin. Endama destê rêveberiya navendiya Dem Partiyê Semiha Şahin derbarê xebatên kampanyayê de axivî got AKP MHP li her qadê jiyanê li dijî jinan û ciwanan êrîşan dike. Rejima tecdîtê li her qadê giran kiriye û dixwaze di kesê jinan de hemû civakan tecrid bike. Em ê li dijî vê siyaseta qirêj û bêyom dakevin qadan hem li dijî xizaniyê hem li dijî kuştinên rojane bêkariya zêde dengê xwe bilind bikin. Saniha Şahin Bank li jinên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê teva kir ku di çalakiyan de cih bikirin û li dijî kiryarên faşîzan dengê xwe bilind bikin. İttifaqa Demokratik a jinên rûşhilata navîna Bakurê Afrikayê nada piştgirî da kampanya ji darvekirinê re na ji jiyana azad ra erê.
nada di daxuyanê de ev nirxandin kir. Piştî qetilkirina jina Emînê Rêveberiya Îranê ji bo jinan pêdeng bike bi her awayî zextê dike. Cezakirina her du aktivîstan rê li ber pinpêkirina mafa jinan û davekirinê nû vedike. Em dixwazin her du jin werin berdan mafê jinên girtiyên siyasî werin parastin. Li dijî siyaseta darvekirina kampanya ji darvekirinê rena ji jiyana azad re erê hatiye destpêkirin. Em jî piştgirî didin bi vê kampanyayê. Em bank li komeleyên femînîst rêxistin û herkesî dikin ku hûn beşdarî kampanyayê bibin û li dijî darvekirinan re bêjin ne. Di merasima cenazê İsmail Haniyê de fermana êrişê hattayîn. Lîderê tevgera İslamî ya Filîstînî wê roja înê li Qeterê bê veşartin. Bi hezaran kesên ku portreyên Haniyê û alên Filîstînê hildan li zanîngeha Tahranê li hev kom bûn. Serokkomara Îranê Mesûd Pezîşkiyan û serkêşê muxafizên şoreşê Hüseyin Selamî jî amade bûn. İran û Hamasê ji van êrîşan İsraîl suçdar kir. Herwa sozda ku vê tola İsmail Haniyê hilînin. Kuştina serokê Hamasê İsmail Haniyê rêgeşiya di navbera İsraîl û Îranê de derxist asla herî bilind. Raydarên Îranê li pê hev gef li İsraîlê xwarin. İsraîlê her çi qasî suîkasta li dijî İsmail Haniyê hîna hil nedaya serxwejî raydarên Îranê İsraîlê ji suîkastê berpirsiyar dikirin. Lîderê Oliyê Îranê Ali Hamanî li pey suîkastê ferman da ku rast li İsraîlê bixin. Ali Hamanî got wezîfeya Îranê ye ku hefteya kuştina İsmail Haniyê hilde heyfa kuştina İsmail Haniyê hilde İsraîlê bi destê xwe ev zemîn amade kiriye. Divê em cezayekê gelekê giran bidin İsraîlê. Li beramberî van gefên Îranê Serokwezîrê İsraîlê Bünyamin Netanyahu jî bi awayê sergirtî İran tehdît kir. Serokwezîrê İsraîlê pêvajoya heyî wiha tarîf kir. Rojên dijwar li benda me ne. Lêbelê me xwe amadeyî hemû senaryoyan kiriye. Em ê bersiveke dijwar bidin her êrişa li dijî me werê kirin. Balkêşe ku Bünyamin Netanyahu li dema axaftina xwe de hîç qala kuştina İsmail Haniyê nekir. Belêgodarî nêja Konsey Ewlekariya ya Netewên Yekbûyî jî kom bû tenê fikarên xwe par vekirin. Gelek endamên Konsey Ewlekariya Netewên Yekbûyî ne ye ku li ser daxwaza Îranê li kom bûn dan xuya kirin ku piştî serokê Hamasê li Tahranê hat kuştin rewş geleke krîtîk bûye û balkişandin ser rîska reageşiya li rojhilata navîn. Piştî İsraîlê di nava 24 saatan de li Lübnanê li fermandarekî Hizbullahê û li Tahranê seroka Hamasê xist, İran û Hamasê daxuyaniyên tolrakirinê didin. Êrişa İsraîlê rê li ber gumana berfirehbûna şerê li herêmê vekiriye. Konsey piştî êrişa İsraîlê ya li dijî serokê tevgera İslamî ya Filîstînê İsmail Haniyê ya li Tahranê li ser daxwaza Îranê û bi desteka Rusya, Çîn û Cezayir civîneke lezgîn li darxist. Sefîrê Îranê Amîr Sayid İravînî bahsa mafê Îranê yê xwe parastinê kir û got ku divê Konsey Demir de ji bo pêşî li kiryarên êrişkariya İsraîlê û binpêkirinên tên kirin bêgirtin gavan bavêje. Gelek endamên konseya ku di nav wan de Çîn, Rusya û Cezayir jî heye êrişa suîkastê şermezar kirin. Lêpiraniya welatên endam tenê bi parvekirina fikarên xwe yên derbarê aloziya ku wê li gel şerê li Xezayê di navbera İsraîl û Hamasê de berdewam dike berfireh bibe sînordarman. Alîkarê sefîrê Japonyayê şûnş mişkûnş got em ditirsin li herêmê şerekî topyekûn dest pê bike. Alîkarê sefîrê Fransayê Nathan Borontroj jî ji bo li herêmê rewşeke neyînî pêş nekeve banga hildana berpirsyariyê kir. Beriya civînê sekreterê giştiyê Netewên Yekbûyî Anton Guterres biriya berdevkê xwe fikarên xwe ji ber êrişên İsraîlê li dijî berpirseke Hizbullah li Tahran û Beyrûtê anî ziman û got ku ew rewşeke gelekî metirsîdar e. Belêgodarên ji rojnameyên Erebî jî di weşanên xwe yên îro de cîhdan kuştina İsmail Haniyê û Fuad Şükür.
روزنامه شرق الاوسط دنوچه خویا به سرناوی شرق الاوسط لبندا باندورین کشتنا هانیه و شکره ده دستشان کرد که کشتنا سروک پولیت büroya siyasi tevgera Hamas'e İsmail Haniye و فرماندار حزب الله فؤاد شکر آلوزیا لروشلاتا ناوین زیدتر کیره و دبک و گوهرین شرکی هرمی برفرهتر روزنامه عرب نوچه که به سرناوی روشلاتا ناوین روژه که به کشتنان تجیه وشان دنوچه ده اشارت به کشتنا هانیه و شکر هات کرن هات گوتن که هرما روشلاتا ناوین دروشه که تولیه و شرکی هرمی دیه روزنامه دیار دیگه که کشتنا هر دو رایداران هزا استخباراتی اسرائیل و آستا بن پیکرنین ویگن ایران و هوالبندین وی نشان داده روزنامه الخلیجی گوتارک به سرناوی هرم لسر دویک ولکانکه وشان روزنامه دیار کرد که ده چند ساعتین داوین در روشا گشتی هرمه با آوای که دراماتیک و گوهری او حتی گوتن روش لگرینا لچار سری جبو شر اسرائیل ین لسر غزای و گوهری آلوزی دبکو و گوهری شر کی برفرهتر کو مروف نکاره انجام و باندورین و ین لسر اولهی و آشتیال جیهان تخمین جبکه روزنامه دیار دیگه که هدف گرتنا فؤاد شکر و اسماعیل هانیه روش سرو بینک کریه و پشتراست که حکومت اسرائیل یا به سروکاتی بنیامین نتانیاهو چارەسەریە که آن آشتیه ناخوازه لبلقادا ناکوکیان برفرهتر بکه دبه که سینور خوی هیجی در باس بکه و دولتین یکوی آمریکای بکشینه نواخوده هر وقت دیار کرن که سیاست رگیشیه که اسرائیل دمشینه به همو آلیین خواه خطرنه جبر که شر گرد که و هرمه به خطریان ره روبرو دهیله اگر دولتین یکوی آمریکای جبو برجواندی نتانیاهو و حکومت آوی بشتاری شر ببه که دستوردان هرمه و ناو نتویجی چه ببن بله گودارین جمع نوچه نیر و پیشکش گرنج بو گودار کرنا و سپاس دن باش Gelir.